Rewşa Helebê neasayî ye û aloz e ji duh ve hetanê niha jî ku ji ber ku îro serê sibehê careke din topbaranê dest pê kiriye em ê ji nizîk ve rewşa taxên kurdnişînên Helebê bişopînin ku birêz Ehmed Mihemed nîştecê Şêx Meqsûd vê bi me re be bi rêya telefonê. Birêz Ehmed dem baş. Me bihîst ku topbaranê dest pê kir. A niha li Şêx Meqsûdê çi rû dide kerem ke ji me re bêj. Belê rast e. Ev duho da heta vê kêlîkê şer nesekiniye û aniha jî topbarankî gelekî dijwar ser taxê de tê. Û bi rastî jî hejmarekî mezin birîndar çêbûne, qezayê mezin çêbûne, her tiştek çêbûye. Bi topbarana îro yan mebesta te ya duh e? Na na duho û îro jî berdewam e. Îro niha şehîdên din çêbûn, qurbaniyên din birîndar çêbûn. Niha li vir a niha meşva îsaf dibin meşvê. Niha a niha tobaran heye yan rawestiyaye? Belê a niha gelekî dijwar e. Ji du dijwartir niha li ser taxê tê tobaran kirin. Tenê li Şêx Meqsûd yan li taxên din li Eşrefiyê li Benî Zêd li wana jî tobaran heye? Na na li Şêx Meqsûd û Benî Zêd û milê Eşrefiyê bi giştî tobaran e. Bi çi çekekê zêdetir teqeyê dikin, tobaran dikin? Wellahî xuyayê sîlahê giran e, tang in, hemî sîlahên racmet in, hemî sîlahên bi kar tînin. Çekdar nizîk in, hêzên serbazî ku tobaranê dikin nizîkî wan taxan in? Erê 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 pir yan derdorê taxê ne. Yanî derbasî nav taxan bûne tankên wan, otombêlên wan. Deng tê? Otombêl û tankên wan derbasî nava taxan bûne? Walla deng tê? Ji ber şebeke gelekî zehmet şebeke jî nîne. Şebeke nîne bi rastî jî yanî ev topbaran nexweşxaneya Şehîd Xalid Fecer bangawazî ji bo xwînê bi lez hemî kes ê kane bi xwe pêgînin nexweşxaneyê ji ber Piştî ku topbaranê dest pê kir niha çi tiştek li vê derê rewşa karebê, rewşa xizmetguzariyan çi pê hatiye? Walla hemî cîhan tevizî ye. Sivî hemî di mala de ne, di qaba de ne. Lê rixmî wê jî dêsa topbaran e. Elektrîka we heye yan nemaye? Na na tune ne elektrîk şebeke heta şebekê elo jî nîne şebekê Sêriya têlem tîn hew jî nîne. Niha bersiva wan êrişan jî tê dayîn ji aliyê asayişa navxwe ve? Hêzan derî di parastina rewan de ye parastina dike lê bi rastî wehşiyetekî gelekî mezin ser vê di taxinê di hundirî bajarê Helebê de tê meşandin. Lê ev jî bi rastî jî niha heger wisa berdewam bike Em li hember komkujîkî gelekî mezin tên. Ev jî gerek dinya giştî jî hemî civaka netewî jî dibe ya fermiyet dibe ya civakî dibe hemî gerek arka xwe exlaqî û berpirsyartî ji ber niha heger hane dewam bike em ê rastî komkujîkî gelekî mezin werin. Behsa êrişekê li ser nexweşxaneya Osman hate kirin ku birîndarên şerê do jî tê de bûn. Rewşa vê nexweşxanê çi lê hate êriş çawa hatiye kirin kengî bû? Nexweşxaneya Osman niha derveyî xizmetê daye. Ji ber bi rastî jî ew jî topbaran kiribûn. Yanî topbarankî bêexlaqî, bêwijdanî hemî kes hedef digirt. Zarok, kalepîr, jin, na na hemî kes. Niha birîndar tê de mane yan hatine derxistin? Walla tam tedî em nikan xwe pêgînin wê nextana. Ji ber bi rastî jî yanî gelekî dijwar e ji ber niha a niha a niha a niha qezîfak din jî li li ereba û Suzuki. Ji bilî nexweşxaneya Osman nexweşxaneyên din jî hene li vê derê ku birîndaran bigihînê. Tenê Şehîd Xalid Fecer lê bi rastî jî hemî niha gel her kes niha tenê wê taqetê ye lê pêwîstîkî lezgîn ji bo xwînê. Ev topên ku davêjin, ev qazîfên ku davêjin li malan didin, li ku derê dikevin? Niha Şêx Mesûd Eşrefî û Benî Zê taxnên bi rastî jî di milî xizmetguzarî de kevin de tune bû. Yanî taxnên bi xaniyên bi wek cer dibên xaniyên alçaq bûn, xaniyên bi kelpîç hatiye avakirin. Bi rastî jî eva hemî tên wek dibên bi eşwayî yanî bi çep û rast li ku de dikevin dadikevin. Li ser piranî cihê medeniya dikevin, li malê medeniya dikevin. Tişteke zelal di derbarê vê yekê de heye ka îro qurbanî çend bûne, kî bûne? Niha heta niha şeş. Qurbanî çêbîne û 45 kes Eva bi giştî ne yên şerê doh jî îro îro piştî ku careke din topbaranê dest pê kir qurbaniyên din çêbûn? Îro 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 di din e niha di kes qurbanî bîne û qederek jî birîndar in. Ev kesên sivîl in? Erê belekî sivîl in. Baş e. Ji bo jiyana rojane ji bo xorekê xelk çi dike? Alo. Kak Mihemed deng tên ha? Deng. Me got ji bo xwarina rojane xelk çi dike? Astengên wan çêbûne? Bi rastî jî xelk tiştê berê heye ser wê tiştî wek dibên tekez dike tiştê berê hebe li cem wan. Lê ez dixwazim vê jî bêjim. Ev di riya we re û aniha zindî ji we berpirsyartiya axaftinê xwe ne. Heger çareserîk, mudaxelek, lezginî na çêkirin û em bi vê bûneyê jî banga Serok Mesûd Barzanî dikin. Serok Nêçîrvan Barzanî em ban her keskî dikin hîr û ji bo Taxên Kurdî hîro di qurbanîkî mezin re derbas dibe. Aliyên bangawazî dikin heger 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 bang heger mudaxelek çênebe qetliamkî mezin li pîşa me ye. Belê. Aliyên aniha aniha saet aniha saet 11 û tiştik 11 û ribike heger wisa dewam bike em ê belkî çend saetê din jî êjmarê qurbaniyê û êjmarê birîndarê gelekê mezin in. Belê. Tu aliyên berpirsên Rêveberiya Xweser yên Hesedê midaxeleya kirine axaftineke wan hebûye li ser vê rewşê? Niha hewldan esas wek bê bê ew çêbê hidnak çêbibê lê muqabil vê hidnak kes pêk nîne yanî xidne taybet jî divê komên girêdayî Emşet, Hemzet, Nûrdîn, Zinkî ne ev ev yani bi kesî ew nakin yani darî kesî nakin. Tenê guhdarî Tirkiyê dikin. Di warê hejmarê de dibê çi qasî bin? Hejmara wan diyar e ka ew çekdar çi qas in? Ez walla tam nizanim bes lê niha hemî niha tiştê tiştê tê meşandin yani gelekî xeter e. Ne di xizmetî keskî de ye. Pêşeroj pêşeroja Sûriye hîna wêran dike. Sûriye bi top û tivinga ava nabe. Bi vê şiklî ava nabe. Lê niha bi kuştin ya zarokên niha tên qurbankirin der ev xwînê vê zarokine dostî her keskî day. Ji duh ve hetanî niha kesek ji van taxan reviyaye çûye koçberiyekê dest pê kiriye yan na? Siyasetkî niha tê meşandin îzayî derdikeve ji wan kom dikin cem camiya Rehman ji cem camiya Rehman dibin mizgefa dibin camiya li milê Helebê ji ber bibin avayê miletê Şêx Mesûd Eşrefî me kirine camiya wisa dikin. Kê wan kom dike dibe camiyan? Walla ev komên ê girêdayî milê jêr taybet jî ê li ser vê komna hatine girêdan. Ser navê wan e. Yanî aliyên ser bi Şamê xelkê diben bo nava mizgeftan yan? Di erê bi wisa bi wê setkê dimeşînin manê rûşkê xwe yî din bêl bikin. Yanî mebest rûşkê manê rûşkê xwe din der. Hewla wan ava ku van taxan vala bikin. Xuya ye tişkî wa bikin lê vê taxna jî taxnê însanên vir de feqîr in vê zivistanê çele da serma baran yani însanê ku veherê. Tu kesek dandin dandin standin û heye çareserî dandin standinê tê çêkirin ma çima vê tûl baranê çima kuştin çima xwîn yani. Belê. Bêguman lê yani ez xizmetê kê de ji bo wê jî ji bo wê jî gerek gerek heger Ehmed Şere xwe dibîne serokê Sûriyê giştî ye. Der gerek mudaxile bike îdî hedekê ji vê meselna re dîne. Heger xwe heger xwe serokê Sûriyê dibîne û dixwaze Sûriyekê ava bike bi beşdarî her kesekî. Û her wiha jî heger civaka navnetewî jî ha kerem kir. Belê kek Ehmed yên ku yên ku rewşa wan hindekî perîşe bûye her ji nava taxê mana yan jî derketine ji taxê kesek derketiye? Di milet hemî di qab wa de di xaneyê xwe de ne ji ber tu baran wek baranê da dadikeve ser taxê her kes nikan derkeve. Yanî kesek nereviyaye weke koçber bo derveyî Helebê. Na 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 her kes di cihê xwe de ne bes taxên bajar ê milê Helebê der jî yanî niha Heleb giştî deviziye ne tenê Şêx Mesûd Eşrefiyê. Niha Giştî Heleb ev jî ne di xizmet de. Baş e bi giştî Helebê te got lê ka em bizanibin topbaran ji bilî Eşrefiye, Şêx Meqsûdê û Benî Zeyd ciheke din jî tê kirin yan na? Em niha ê li ceme tê topbarakirin bi top tivinga bi hemî wek dibên bi her tişkî tê vekirin niha li cihê me em lê dimînin der bi xuyayê û berçav e û qurbanî û birîndar çêdibin. Belê. Birêz Ehmed Mihemed nîştecê taxa Şêx Meqsûda. Ez karim gotinkê dawiyê bim. Kurdnişîn a Helebê gelek spas ji bo wan zanyariyên ku te dane me.